Roj baş, beyanî baş, siba we bi xêr temaşevanê TRT Kurdiyê, bînerên dawiya heftiyê, guhdarên ezîz hûn bi xêr hatin dawiya heftiyê. Dawiya heftê bi mijar û mêvanên xwe yên rengîn û naveroka xwe ya dewlemend dibe mêvanê mala we. Mijar û mêvanên roja şemiyê. Îlahiyatnas Mehmet Emîn Parlak wê behsa jiyana pêxemberê me bike. Adem Demîr, Murat Yoğurtçu û Ömer Taşdelen jî wê qesîdeyan bixwînin. Dawiya heftê, her hefte roja şemî û yekşemê saet di nehê sibê de li ser ekrana TRT Kurdî ye.